Zinar, li wê derê çawa behsa vê serdanê hatiye kirin, bi taybetî kî dixwaze bê hilwişandin, îhtîmara hilwişandina wê heye? Dildar ev seredane berî niha di meha 11 de Serokwezîrê Elmanya, Rawêjkarê Elmanya Friedrich Merz ragihandibû ku wî Ehmed Şer'a ji bo gutûbêjan vexwendiye Berlîn ji bo ku bi taybetî li ser pirsa koçberên Sûrî yên li Elmanya heyî danûstandinê bikin, lê dîsan jî pirsa dubare avakirina yan jî avedankirina Sûriyeyê danûstandin bihêne kirin. Li gorî wan agahiyên tîmê Rûdaw heyî, heftiya bêtin roja duşemiyê biryar e Ehmed Şara bigihîte Berlîn û civîna we ya sereke dê li gel wezîrên navxwe Alexander Dobrindt û rawêjkarê Almanya Friedrich Merz be. Ji ber ku ev e daxwaza sereke ya danûstandina ye. Li gel wê jî hejmareyeke saziyên Almanya heye ku dixwazin di dubare avadenkirina Sûriyeyê de rol bigêrin. Hinek ji wan jî dê nûnerên wan saziya tevlî bin û dê gotûbêj li gel Ehmed Şer'î û şanda wî bêhne kirin. Zêdebarî evê agahiyê, seredana Ehmed Şer'î ne tenê ji bo Berlîn e, belku seredaneke Ewropî ya serokê demkî yê deselata demkî ya Sûriyê Ehmed Şer'î heye. Li gorî wan agahiyên hîn me nikariye piştrast bikin, dibe seredana Bruksel jî biketin, li wê derê jî li gel berpirsên Yekîtiya Ewropa jî biciviyêtin. Her wisa jî seredaneke wî ya Lenden heye ku li gel Keir Starmer li wê derê jî biciviyêtin. Berfirehtir e yan na bi rastî agahiyên hûrtir li ber destê me nîn. Li ser evê seredanê her di meha 11 de saziyeke Kurdan bi navê Kurdische Gemeinde Deutschland yan jî Civaka Kurdî li Almanya gilînameyek li Almanya li ser Ehmed Şer'î tomar kiriye. Pêdagîriyê li ser wê diketin ku divêtin Ehmed Şer'î bêhte girtin eger bête Almanya ji ber ku ewî komkujî encam dayne û tawanên dijî mirovayetiyê. Lê îro helwêsta herî nû ji Seroka Partiya Keska Almanya Franziska Bratne hatiye ragihandin û taybet bûye bi piştî bûyerên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Bratne di preskonferansekê navxweyî de îro gotiye nabe ku serokê Sûriyê bihête Berlîn û em pêşwaziya wî bikin di demekî de ye ku pêwîst bû hemû pêkhateyên Sûriyeyê çi yên etnî bin yan jî yên olî bin divêtin weke hev bihêne parastin û her wisa jî sibe roja Sûriyeyê divêtin bi lihevhatineke dadmendane li gel Kurdan bihête encamdan ne ku Kurd bibine qurbanî piştî ku Ev şerên dûr û dirêj yên navxweyî li Sûriyeyê heye. Ev helwêstên henê li Almanya berfireh in. Lê du pirsên din yên sereke jî hene. Çaverê dihête kirin piştgîrên Ehmed Şer'î ku gelek in li Almanya, xwepêşandaneke pêşwaziyê jî ji bo Ehmed Şer'î li Almanya bikin. Li hemberî wê jî Kurdan xwe rêkxistiye, Durziyan, Elewiyan yên ku dibêjin mafên me di Sûriyeyê de dihêne binpêkirin, dîsan li Berlîn xwepêşandanekê li dijî hatina Ehmed Şer'î encam bidin. Wate hatina Ehmed Şer'î ji bo Elmanya karekî hêsan nabêtin ne ji bo hikûmetê, ne ji bo xelkê Sûriyeyê, ne ji bo Kurdan, ne ji bo pêkhateyên din yên hîn di nav wî welatî de ne dildar. Zinar bila ez behsa xwenîşandaneke din bikim. Îro hind vîdyo belav bûn ku hind Sûriyan ala bila yanî alayên welatê xwe bilind kiribûn piştgiriya desthilata Şamê dikirin ya hikûmeta Şamê dikirin. Aliyê din Kurd jî hebûn weke ku nakokiyek derketibe di navbera wan de. Tiştekî wiha hebû? Hinek tiştên wisa rû diden ji ber ku di rojên derbasbûyî de û sibe jî dîsan xwepêşandan hene. Ev xwepêşandanên hatine kirin alozî car caran jî dirust dibin. Bi taybetî jî ku kesên dilxweş bi hatina Ehmed Şer'î yan jî bi desthilata wan li Şamê pir in li Elmanya yanî alîgirên wan hene. Lê Kurd jî hene yên ku daxwaza mafên xwe dikin, Durzî jî hene, Elewî jî hene, xelkê din jî hene yên ku rexneyê li evê desthilatê digirin. Lewma jî car caran rû. Rûbirûbûnên biçûk durist dibin. Ya mezin bûye yan ne ya îro hebû ne zêde ya mezin nebûye. Lê sibe Kurdan li pêşiya Perlemanê Herêma Nordrhein-Westfalen li vê herêmê li Düsseldorf xwepêşandaneke mezin heye. Em weke tîmê Rûdaw agedar in ku hejmareke perlemantarên evê herêmê jî ji partiyên cuda dê piştgîriya mafên Kurda bikin û dihên di ewê xwepêşandanê de dê gotaran jî pêşkêş bikin. Gelek spas Zinar Şîno ji Dusseldorfê te ev vagahî dan. Dem baş.